Xudê Teala Subhanehu we Teala dibêjît. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. Anku Xwedayê te ey mirov ferman daye ku perestina wî bi tenê bihête kirin û ferman bi qenciya digel dayk û baban kiriye. إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. Û bi taybetî demê ew pîr dibin. Vêca eger te tiştek ji êk ji wan yan ji her duwan guh lê bû tu bêhna xwe teng neke û wana hisêb neke barekê giran û gotineka nexweş nebêje wan, xwe tu nebêjê of ku kêmtirîn peyva nexweş ew e. Û karekî kirêt di derheqa wan de bila ji te dernekevît, belê digel wan yê nerm be û herdem bi gotineka nerm û ciwan digel wan bax ve. Her wesa Xudê Teala dibêjît. واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Anku tu çengê xwe bo dayk û babên xwe bişkêne û rehmê bi wan bibe û li saxî û mirina wan tu daxwazê ji Xwedayê xwe bike ku bi dilovaniyeka berfireh dilovaniyê bi wan bibet. Kanê çawa wan sebir li ser perwerdekirina te kêşaye demê tu zarokekê bêhêz û şiyan.